دەما و خۆش بە گوهدار و بینەرێن رادیۆیە بویەر FM. ئیرۆ ناوێ سەرپێهاتیامە خێرە خێرخوازیە. خێرە خێرخوازیە. مەندۆ و زانۆ برایە هەفبوون. مەندۆ برایە مەزن بوو، زانۆژی برایە بچووک بوو. دێ و باوێ هەردووە چووبوون بەر ڕەحمە خودێ. دەبێژم پشتی مرنە باوێوان، مەهەک نەکەتبوو وێ ئۆرتێ، ئیجاردیاوان چوو بەر ڕەحمە خودێ. مەندۆ زەوجی بوو، خۆییە ژن و زارۆکان بوو، زانۆ هین خۆرت بوو. نەزەوجی بوو، لەبەر بەخت و مرازان بوو. زەڤیەک مەندۆ و زانۆ هەبوو، ji dê û bavê wan mîrat mabû. Herdû birayan bi tevayî zeviya xwe şov dikirin, direşandin û genimê ku Xwedê ji wan re dikir qismet, helal bi nîvekarî li hev par dikirin. Salekê herdû birayan genimê xwe çinîn, anîn bênderê kutan. دانە بایی تێخ کرن، لە ناوبەرە خۆ پەعر کرن، ساڵ ساڵە زەهایێ بوو. دز دگەریان گەنمێ خەلکێ ji بێندەران didizîn dibirin. هەردوو برایان حتا گەنمێ خۆ پەعر کرن، تاری کەت عەردێ، مەندۆ گۆتە زانۆ. برا ئێدی بوو شەڤ، ئەمێ ئیشەڤ li bênderê xewkin. Heger em herdû jî razên, diz dê genimê me bibin. Were heta sibehê em bi dor nobetê bigirin. Yek ji me razê yê din bila hişyar bimîne. Zano qayîl bû, got bira can, qet xemê nekşîne. Xewa min nayê, tu rabe bêxem razê, ez ê heta nîvê şevê nobetê bigirim, gava xewa min hat, ez ê te hişyar bikim, îcar tu yê rabî nobetê bigirî. Mendo rabû raza, zano hişyar ma. Demek ji şevê derbas bû, zano nobet girtiye. Ji xwe re rûniştiye, difikire. Fikirî got mala birayê min mezin e, neferên wî gelek in. Ez tenê me genim bi nîvkarî li hev par kiriye. Ka were ez sê got genim, ji peዕra xwe li ser peዕra birayê xwe zêde bikim. Zano rabû sê got genim, ji peዕra xwe li ser peዕra birayê xwe zêde kir. Şev nîvî bû, xewa zano hat, birayê xwe hişyar kir, got mendo bira rabe, xewa min tê, îcar tu nobetê bigire. Mendo rabû, nobetê zano çû raza, mendo çû carekê li dora herdû peዕran geriya. Hat ji xwe re rûnişt. Rûnişt ê dê çi bike? Xew nayê çavan, fikirî got birayê min hîn biçûk e, xeşîm e, bazirganiyê nikare bike. Sibe genimê xwe bibe bifroşe, xelkê xerîb bên fena lê bikin. Dê bixapînin û zirara dê bigihêjin birayê min. Were ez çend got genim, ji peዕra xwe li ser peዕra wî zêde bikim. Mendo rabû çû çar got genim, ji peዕra xwe bi ser peዕra birayê xwe ve berda. Hat li ciyê xwe rûnişt, Xwedê ji jor de dît. Got madam ev herdû bira ji hev re ew qas qencin, li ser hev dişewitin, ji hevdû hez dikin,
ئەزێ پعراوان بسێ جاران زێدە بکەم. سبەه زوو هەردوو برا ڕابوون نهێرین چ ببینن وەکی باش بە. دیتن گۆ دیتن پارێن گەنمێن وان بسێ جاران زێدە بوونە. بوونە وەکی چیایەکی. مەندۆ ji birayê xwe pirsî got ev çi ecêb e. Zano got wallah ez jî fehm nakim. Îşev min tenê sê kot genim ji para xwe li ser para te zêde kir. û ez razam. Mendo got min jî çar kot genim ji para xwe li ser para te zêde kiriye. Zano fehm kir got wallah ji xeynî Xwedê kes nikare vî tiştî bike. Wekî wisa ye Xwedê ji jor de dîtiye û para me herdû birayan zêde kiriye. Herdû bira mendo û zano rabûn bi dilekî şa genimê xwe kirin têran, têr danîn ser pişta gayan û temamiya rojê genimê xwe kişandin malê. Genim ew qas pir bû got heta êvarî jî xelas nekirin. Çîroka min xelas bû lê dersa wê çi bû? Ji berê berê de pêşiyên me gotine ez ji te re bixwazim tu ji min re bixwaze wekî Xwedê ji me herdûyan re bixwaze. Hezkirin û tifaq û xêrxwaziya biratiyê gelek e. Pêwîst e got bira xêrê ji birayê xwe re bixwaze. Taybet yê mezin li yê biçûk miqate be nabe birayê mezin yan yê xwe bibîne şareza nabe got para birayê xwe bixwe. Qismeta wî bi dê de bira be, heval be, şîrîk be, tifaq û xêrxwazî her di mala we de hebe, her hebin û şeva we ma xweş. Bi vî hawî em gîhan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Merwan dikin û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.